جارا ميا إيرو برشاندنا جم زاروکانه وەرە ئەم بنێن کە چاوایی Ez pir baş im. پسپۆرێ تەندروستی و نەخۆشیên زاروکان دکتۆر شیرین ئەسڵان قەلش و ناوی دکتۆر مێلە مستەفا. برشاندن ئەو بخۆ نە نەخۆشیە ئەو رفلکسکە و خواردنا تەندرێ میدێ de بسaya şidandina masûlkên rovî û midê de û şidandina diyafragma de xwarina tendrê midê de derkeve dervî laş de diriya dev de erê derva ew xwe tiştekî başê. Ji alîkî dî jî vereşandin nîşanên gelek nexweşiyan e. Weke sîmptom tê naskirin nîşanên nexweşiyên ê midê û rovî ne û ê dervî midê û rovî ne. Weke nexweşiyên gurçikan e, ê singên e, ê mêjîn e, iltihaba mêjiyê weke mênjit û gelek nexweşiyên anomalî ne. Sedemên herî êgelên perî ê vereşandinê li cem zarokan akut gastroenterîte ji wana ji vîrusê, nava vîrusê de rotavîrusê, adenovîrusê yan jî norovîrusê. Carna jî sedemê wana ê bakterî jî hene ew dibin sedemê ê vereşandinê bi spêr ishal û agir û germahî jî çê dibe. Her wiha di nav sedema de weke min got bakterî û parazît jî dikevin dibin sedem ji vereşandinê re. Mesela cem zarokên pitikan û ên wezayê weke reflû heye em ciwan nexweşiya reflû lê fîzyolojîk el bazarokan ne wek nexweşî tê naskirin. Lê ku vereşandinekî mesela li xurt bê weke bê pijixandin ew jî bi taybetî em karin bêjin belkî di rovî de deverek hatibe girtin daya midê de weke pîlorstenoza yani hipertrofik pîlorstenoz divê doktor li ser bê balkêşkirin. Lê vereşandin weke em zanin ne tenê nîşana nexweşiyên midê û proviya el cem zarokan li baz zarokên mezin em dikarin bêjim sedemên vereşandinê weke iltihaba gurçika, iltihaba rêçikê mîzê, iltihaba reçikên bêhnê ê jorê weke girîp, iltihaba yani ê navîn ew jî hemû dibin sedemê ê vereşandinê. Lê a carna jî zarokên hene bi weke diyabet nîşana herî yekemîn vereşandine ew jî weke ketosidoz dikeve hindirê bilezgin dikeve hindirê acilê de divêm ser wê jî fikirin. Sedemê ê derme bandorên alîkî ê aliyên ji dermanê jî ew jî dibe sedemê vereşandinê. Travma serî wextê ku derbek li serî bikeve ew jî vereşandin nîşanekî xerab e. Em hemû divê ser wana hemû bên lêkolîn kirin. Yani gava vereşandin cem pitikan ku emrê wana kêmî sê mehî bê û bi agirê wê re pir bilind bê. Gava vereşandin kesikayî vebê û rengê xwîn û rengê qehwerengî di nav de bê ew pir îşaretkî pir xerab e û êşekî pir giran e. Yan jî vereşandin bi êşa zikr e bê ew jî hingî bala me tê ser apansîtê. Yan jî bi vereşandin bi guhertina heşmendiya zarok re bê yan jî hişkbûna stûyê zarok re bê ew jî bala me diçe ser menîncîtê yan jî travma serî. Divê gerek nê sekinandin bi rengekî zû û bilez beşdarî nûjdar bikin. Kengê zarok divê li nexweşxanê bê zarokin gava ku bi vereşandinê re ava laşîna bê wendakiriyan dehidratasyon bê ew dehidratasyon jî ji xwe derecê wa hani yek du karê li malê bê lê a dereca sîya ew pir giran e ew hingî elektrolît têne girtin gerek bê guman li nexweşxanê bê razandin. Heger bi vereşandinê heraretkî bilind bê, heger hişkbûna stû hebe, eger em bifikirin li ser mêncît û nexweşiyekî iltihabat serî û mêjî de ew jî gerek bê razandin yan jî bi vereşandinê re êşa zikir dijwar bê pir giran bê ew hingî mecbûr e bê razandin.
چارەسەریya vereşandinê weke me got pêşiyayê divê em sedemê vereşandiya zanibin. Carna cem zarokan ku cêherî dikevin vereşandin tiştekî baş e. Yani laş diparêzê ji wan toksînê ku ketine nava mîdê de gerek em bi wêna nesekînin. Adê dua sedemê vereşanî heger enfeksiyon bê vîrus bê ew antibiyotîk cêwê dibe tinê heger bakterî bê em antibiyotîk bidinê de lê heya ji me bê gerek em hemberî dehidratasyonê bikevin. Dehidratasyonê derecê wa yek û du ew bi diriya dev de kar bidinê de a ku derece siya bê giran bê diriya sêruma dev bidinê de li her vereşandinê de cê antibiyotîkê di dermankirinê de tedawiyê de tinê.